Civat û şewbek di çanda Kurdan de gelekî giring in. Li îjdih gundên medyadan Mêrdînê di nav eşîra Zafraniyan de hêjî çand û civat û şewbekên wan dewam dikin. Niha dîmenên vê çandê tê serkirin. Di şevên dirêj ên zivistanê de kurman şevên xwe bi civat û şevbihêrkan derbas dikin. Li herêmê hêjî di nav hin eşîretan de ev çand dewam dike. Yek ji wan jî eşîreta Zafuriyan e. Hêjî li 18 gundên vê eşîrê çanda civat û şevbêrkan didome. Amaca zaten roja ku çêbûyî ve em dixwazin ku miletê me lev bike hev lev bipirsê hal hatire hev bipirsê û hal biratî zêde bê bi nexwefa da kêfxweşî çêbî. Çevbêrkema her şev halo heye ama ara sıra jî em halo çî köftê çêdikin. Em tev de têne vê dirê em çî köfta xwe jî em ê xwin û civata me xweş e. Di şevbihêrkan de welatî li malekê kom dibin û ecînê çêdikin. Piştî xwarinê welatî heta derengiya şevê him sohbetê dikin, him jî li stranan guhdarî dikin û dibêjin. Welatiyên van 18 gundan dixwazin ku nifşên nû jî zê çanda Kurdan ji bîr nekin û bidomînin. Bi van dîmenên dengîn em xatir ji dixwazin erkê xweşîn de xweş.